دیارە لەبارەی هەڵبژاردنی چواردەی گوڵان بۆ سەرۆکایەتی تورکیا قسە و باس زۆرە، دەمانەوێت گفتوگۆیەکی کورت بکەین لەگەڵ بەڕێز ئەکرەم مالبات چالاکوان و چاودێری سیاسی لە ئیستەنبوڵەوە لەگەڵمانە. بەڕێز مالباتم کاتت باش، سوپاس کە میوانی کوردستان 24ی. بخێر هاتی هێژە ئەکرەم مالبات. ئاخفتنا کەمال کلیچدارۆغڵو دەرهەقê dengderên Tirkiyê gelek bala me kêşa gava dibêje gel di navbera demokrasî û diktatoriyê yekê dihilbijêre. Her çi qas li ser astê partiyên siyasî ev hilbijartin weke qederê dihêne dîtin. Lê di nava gel de em wê cûşê nabînin. Sedem çi ne gelo? Eger ew qas giring bin di nava diktatorî û demokrasiyê yekê hilbijêrin, çima gel ew qas giring nabîne? Belê, we pirsekî hinekî dijwar pirsî. Ji ber ku bi rastî niha rewşa him di aliyê siyasî û him jî di aliyê aborî de li Tirkiyê ne baş e. Û ji ber vî sedemê jî girseyekî mezinê ku ev demekî dirêj e dengê xwe didin vî tifaqa îqtidarê yanî ew hevşîriktayiya akp û MHP. Ê di van salên dawî de êdî ji ber ekonomî û ev rewşa aloziya li Tirkiyeyê yanî bêqirar mane. Ji bo çi? Çimkî bêqirarbûna û sedema wî ya herî mezin ew e, erê ev yanî sîstema hanê êdî têk çû. Di aliyê aboriyê de, di aliyê siyasî de têk çû. Feqet alternatîfa vî vî sîstemê, alternatîfa vî şexsiyetê yanî alternatîfa Erdogan xweşa wan naçe. Çima xweşa wan naçe? Lewra li gorî îdeolojiya bi gelemperî girseya mezin ya Tirkiyeyê, Kemal Kiliçdaroglu ne ew kesê ku bibe serokkomarê Tirkiyeyê li gorî wan. Ji bo çi? Ji ber ku du heb nasnameyên ku ji aliyê girseyekî mezin ve nayên qebûlkirin, ew her du nasname di Kiliçdaroglu de hewiyane. Yek kurdbûna wî ya duya elewîbûna wî. Ji ber wî ew heyecan nîne. Lewra alternatîfa vî sîstema hanê, alternatîfa Erdogan van hêla de tam dilê wan nîne, ji ber wî du dil in. بەڵێ باشە بەڕێز ئەکرەم ینی دەزانین کە ژمارەیەکی زۆر کورد لە ئیستانبوڵە ژین دەنگدەرانی کورد لە ئیستانبوڵ دەتوانن هاوکێشەکە یەکلایی بکەنەوە لە بینی کاندیدەکاندا؟ بەلێ وەک وەژی گوت li Stenbolê nifûsekî mezin teqrîben sê milyonê zêdetir Kurd hene. Ev Kurdana yanî ev nifûsa Kurda yê li Stenbolê yên li derveyên herêmên Kurdan yanî van çend hilbijartinê dawî de êdî polîtîk bûne bi rastî êdî xwe didin nîşan. Wek ku hilbijartina 2019 an de dengê xwe bi awayekî stratejîk bi kar anîn û ji bo Îmamoglî bi kar anîn. Êdî ew polîtîzebûna Kurdên yên em bijin diasporya Tirkiyeyê ew tişt heye. Feqet di nava van Kurdana de jî di nava Kurdên yên wekî Stenbolê jî hindik be jî dîsa ew du dilî heye. Feqet dîsa jî Kurdên bi taybetî Kurdên Stenbolê xwedî hêzekî mezin in. Yanî him dikarin encama hilbijartinên Stenbolê biguherînin, him jî tenê Kurdên Stenbolê teqrîben sê milyon in, ev jî teqabilê 50% dike, dikarin her wiha encama hilbijartina Tirkiyeyê jî biguherînin. Başa. Yanî ji ber wî ev girseya Stenbolê Kurda mezin e, muhîm e yanî. کورد بە گشتی لە تورکیا خۆیان یەکلایی کردۆتەوە کە دەنگ بە کام کاندیدە ئەیەن، چونکە سەڵاحەدین دەمیرتاش هاوسەرۆکی پێشووی هەدەپە دەڵێت کە دەنگدان بە محەمەد ئینجە وەک ئەوەیە کە دەنگ بدەی بە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان، کەواتە خۆی یەکلایی کردۆتەوە کە دەنگ بدات بە کێ کورد یاخود لایەنگرانی هەدەپە؟ Belê di peyamên Demîrtaş di vî aliyê de girîng in, tesîra wî li ser yanî Kurda jî heye bi taybetî Kurdên yên li rojavayê Tirkiyeyê. Yanî Demîrtaş jî bi awayekî eşkere dibê ku alternatîfên din ên ku yanî ew Kurdên ku di navbera di dengdayînê de dudil mane bira evî dudiliya xwe bihêlin. Yanî. Dayîna dengdayîna we ya ji bilê em bêjin Kiliçdaroglû ferq nîne ku we daye Erdogan an we daye Muharrem Înce an jî we daye şexsekî dinê. Lewra ew dengên ku neçin ji wî girseya em bêjin tifaqa gel re ew bi her awayê kêrê Erdogan tê û bi awayekî diçe ser hesabê wî. Ji ber wî Demîrtaş bi taybetî ev çend rojên dawiya di vî hêlan de mesajan dide ku dibên di vî meselê de bira Kurd dudil nebin, lewra dengên ku neçin ji tifaqa gel re wê hûn bidin kî jî ew diçe ser hesabê îqtidarê û ew jî. Hêjayê Ekrem, opozîsyon behsa zikê gel dike, behsa giraniya bazar û heta pîvaz jî ketine nava bangeşeya hilbijartinan. Desthelata niha jî behsa çêkirina firokxaneyan, dronan, cade û banan dike. Di demekî de ku enflasyon li gorî anketên fermî 80% ye, yên ne fermî dibêjin serûyî 50% ye. An ku opozisyonê zikê gel daye pêşiya xwe, desthilat jî behsa projeyên mezin û operasyonên dersinor dike. Ji bo gelê Tirkiyê di vê demê de kîjan giring e gelo? Aya opozisyonê planek heye ku gel razî bike bo dengên xwe bi wa biden? Belê, wek ku min got yanî ew girseya mezin a li Tirkiyeyê her wiha ji ber ku ew mêla wan a li ser dewletperestiyê hinekî xurt e, Tiştên ku dewletê xurt dide nîşan wek we jî got em bijin çêkirina balafirrewn û çêkirina çekên şer her tim ji wan re wek şîrîn tê, ji wan re wek ku pê xwe mezin dibînin. Feqet wek we jî pênase kir yanî zik jî mesela zik jî meseleyekî girîng e. Yanî Eger ku meseleya zik û meseleya enflasyonê û meseleya ekonomiyê neyê çareserkirin, ev mesele hel nabe. Yanî wek bifikirin kesekî em bêjin nexweşiyekî tê de heye, tu ya ewî yanî emeliyatê bikî ewî çareser bikî yan jî tu tim narkozê bidiyê û tim ewî ew bikî yanî ewî êşê texîr bikî. Yanî ew weadên îqtidarên ku di van hêla de dike wek narkozê ye. Dide wî evî narkozê dide ku pê êşa wî neyê hişê wî û pê pê hetanî hilbijartinan pişt bixin. Feqet meseleyên ku opozîsyon bi ser de diçe û dibêje em evî meselê çareser bikin, eger ku birînekî hebe ev birîn birînekî mezin e, birîna aboriyê ye, divê ev birîn were emeliyatkirin, ev birîn were çareserkirinê. Feqet îqtidar dibêje na, em niha narkozê bidinê hetanî mehekî, em pesnê balafira bidin û pesnê çeka bidin. Ê dema ku eger te pesnê çeka da, lazim e tu ji bo ku tu van çeka bi kar bînî tu dijmina jî ji xwe re çêbikî. Yanî hêjayê Ekrem min ya ji te fam kirî temam aborî astengiyeke mezin e, xelk li zikê xwe difikire lê meseleya Kiliçdaroglu ji ber ku Kurd e Elewî ye ev jî şansê wî kêm dike ji bo serkeftinê eger ne mesele ne bername ye ne mesele plan e mesele jî baş baştirbûna Erdogan e hemberî Kiliçdaroglu. Peyama bi vî rengî gihiştin min gelek spas bo hêja Ekrem Malbat civaknas û çavdêrê siyasî ji Stenbolê dem baş. Spas ke legelman bûyît.